رewşe birêçek rast xebat bikin. Kurdistanê rizgar bikin. Yekîtî rêçame ye, keksorûzer alame ye. Em nebê dost nebê kesin. Gelên hejar bi me re ye. Spasiya. Welatê min bi gorî te me. Soz û peyman bî li min welat. Can fîda û hogirî te me. Ji terxwîna dilê min welat. Ez li hengê wîcakê te me. Sinc û rûmek dilpakê te me. Hê demê pesindarê te me. Ez aşik û dildarê te me. Hûrepêt û perengê te me. Saz û neyazê dengê te me. Cilkek av ji rûbarê te me. Li ber tîna agirê te me. Dibêm kamek ji axa te me. Wekî xas û merqeda te me. Mizgîn didim baxortên welat. Şer gihandin sînorê ferat. Emin xwediyê şûr û rimê. Xwediyê keleha dimdimê. Ji te bax û bistanên welat. Ah ji te zîv û zêrên welat. Va tibr û entîgene welat. Yan elmas û mermerên welat. Çavên belek rûxemla te ye. Lalişê bû bi bileta te ye. Her demê evîndarê te me. Belê ez jî xemxwarê te me. Û saeta xwe xweş. Spasiya.